Piştî belavbûna nexweşiya Korona li sinûrê qeza Şêxanê, me fer dît wekû Rêkxirawa Emîraya Geşepêdana Jina Êzdî em rabîn belavkirina kemama li ser xelkê û mueqemata me li nahiya Beedrê wezع kirin û li qeza Şêxan jî li hindek ciha û înşaallah li gelek cihêt mayî jî dê wezع kein û li medresêt bo talibêt me yê wîzarî da ku Bitir pêgîrî bi rênmaya bête kirin û her wisa me rênmayên saxlemiyê jî yê çêkirin bo xelkê me da ku bitir pêgîrî pê bête kirin. Daxwaziya me ew e ji xelkê ku eva nexweşiyeke ya bê çare ye. Yanî daxwaziya me ew e ku xwe ji vî tiştî dûr kin û pêgîriyê bi rênmaya bikin da ku ev nexweşiye li sinûrê qeza Şêxan nemînete.